Prensîpa 23. Xwedayê me yê mezin, her çend em wekî bawermend di dawiyê de bibin mîna Mesîh û di padîşahiya Xwedê ya her heyî de bijîn, divê em li vir û niha bêtir xwezaya Xwedê xwe ya pîroz nîşan bidin. Dema ku em li vê beşê ji pirtûka ku li ser bûyerê heftemîn dipeyivin, yek ji tiştên ku radiwistin ev ê ku em ji Xwedayê hêzdar re îbadetê bikin. Ew li seranserê pirtûka Peyxama Yuhenna diyar e dibe ku ew Xwedayê hêzdar e. Tişta girîng di dubara mijarê de ev ê ku têgeha Xwedê hêzdar e. Xwedan kanîdariyê her tiştî ye. Di peyama nû de tên. 10 caran ji bo danasîna Xwedê tê bikar bîne. Neh yek ji van dema di pirtûka Peyxama Yuhenna de tê dîtin û tê xwestin ku ev yek ji me re li ser nasnameya Xwedayê her hêzdar bijî. Ka em ji Peyxama Yuhenna 12 ja heta 15 paşê bixwînin. Meleyketê heftan li bûyerê li xistinê û ezmanan dengên bilind hatine û gotin, Padîşahiya dinyayê bûne, padîşahiya Xwedanê me ye. Mesîh wê û ew ê her û her padîşahiyê bike. Tiştekî din jî heye ku di kîtaba Peyxama Yuhenne de diqewime. Ew ê ku em bi awayekî biryorîk pêxembertiyekî li ser dibînin dijehîye riwîtiyê heta dawiyê ye. Tewra dûvîna bûyerên ku rê didin va rastiyê ku cosa Mesîh da padîşahiyê, kurahiyê û padîşahiyê bibe. Pêşbîniyên pêşerojê hene ku mîna ku berê qewimîne tenê vegotin û ew ê ku vê yekê li vir bibîne û 24 rihîspiyan ku li ber Xwedê li ser textên xwe rûniştine. Em zanin ev 24 rihîspiyê kî ne. Hineke dibêje ku ew nûnertiyê diyar e Îsa Mesîh dikin. Hin dibêjin ku ew nûnertiyên 12 êrîşên Îsraîlê û 12 şandiyê dikin. Her çend li ser van her du ramanên pirsê hebin jî. Lê rastî ev e ku ew li vir li vir in û di destpêkê de pirtûkê de tenê xuya ye kirin. Bi taybetî di girêdana wan de di beşa çaran de. Û 24 rihîspiyên ku li vir Xwedê li ser textên xwe rûniştibûn ketin ser rûyê xwe û parêzînê Xwedê 17 û gotin, Em ê spasiya te dikin ya Xwedan Xwedayê kandarî yê ku yê ku ew ê bû û tê. Ji ber ku wî hêza xwe ya mezin girt û padîşahiyê kir. Careke din ev êrîşeke ye. Xwedê hêza xwe eşkere dike. Rast e ku ew hîn nehatiye rewsandin, lê ew bawer dikin ku gazî çêbûye û milet hêsra hebûn û hêsra wa hat û dît ku ev yek wê dide dîwanê de bibe. Mor û zabûr û paşê ferxa. Û dema dîwanekî miriyan û xelata bedeniyên tê berxwedaniyê te, pîrozên te yên ku ji navê te ditirsin, biçûk û mezin û yên ku Xwedê tûn dikin. Perestgeha Xwedê li ezmana vedibû. Sindeqê peymana wî tê de xuya bû, dengê pirsê pirsiye. Îlhameke û bêfereyeke mezin hat. Bila jî bîr mekin ku ev hemû di dinyayê de ne. Yuhenna van bûyeran dibîne û dengê wan di dîtiniyeke de dibihîse. Lê mîna ku ew li vir li ber wî rast bin. Hinekî pêk nehatiye ji ber ku ew hîn jî li girava Patmosê bi Xwedê ez bi vî namayê rondiyeke didim wî ka di pêşerojê de çi bibe. Hêjayî ye balkişandinê ya ku ger em vegerin ser pirtûka Peyxama Yuhenna em dibînin ku neh. Caran wekî me berê jî behsa kirîbû ji Xwedê re Reb, Xwedayê kendarî tê gotin. Werin em di wan de derbas bibin û pênasiyên cîhanê ên têgihîn Rebbê mezin bibînin. Dema ku hûn vê peyvê di tiştên din de bi kar tînin hûn li ser Xwedê diaxivin. Bo nemûnê, Xwedayê mezin. Xwedayê herheyî yek heyşt ya ku em di beşa yekê ayeta heyştan de dibînin ev ê ku ez qurmê me destpêka û dawiyê Xwedan ku heya ku kî be û kî yê wê bê. Dibêje Xwedayê herheyî ye ku ne destpêkê û ne jî dawiyê ye. Ger em bi beşa çaran ayeta heyştan de bidomînin Xwedaya pîroz dê were dîtin Girêdayî ye bi Xwedayê mezin. Her çar afirandinê cîndar li dûrî wan şeş balkêş wan hebûn û hundirê wan tij çavê bûn û bi şev û bi roj rawestiyan û gotin, Pîroz, pîroz, pîroz e Xweda, Xwedayê kandirarî her tiştî yê ku hebû. Gotin, Pîroz, pîroz, pîroz e Xweda, Xwedayê kandarî her tiştî ye ya ku hebû Û hebû û ya ku tê. Li vir em Xudan Xwedayê kendarî dibînin ku ew Xwedayê pîroz e. Û eger em herin ser beşa 11 û ayeta heftan de em ê te te re spas dikin ya Xudan Xwedayê yê ku bû û yê ku dê bê. Ji ber ku tê hêza xwe ya mezin girt û padişahiya kir, çimkî ew Xwedayê kendarî û yek hêza kî ye. Em di beşa 15 ayatan sisiyan de berdewam dikin. Ew Xwedayê afirînarî ye û ew û wan stûrda xulamê Xwedê Mûsa û stûnda berxwedr gotina karên te mezin a ecêb ecêb in. Ya Xudan, Xwedayê kendarî rast e û rêyên te rast in û padîşahiya pîrozan afirînarî yên herî tiştî bi gotinên ji devê xwe afirindarî ye. Min yekî din jî gorîgehê bihîstiye ku digot, Eger ya Xudan, Xwedayê kendarî dubareyiyê te rast e, dide Pawerin. Bi xetirê te eger em li van hemû debaran binêrin, yek ji wan tiştan ku divê em beşa fêm bikin ew ê ku Xwedê ded berwerdiyê û dê ku kes nikaribe Xwedê di hemî dawan de da dipeywerê. Tawa bike wê mijarê fêm bike. Lê rastî ev ê ku ew di hemî dubareriyê xwe de adelet e. Di beşa 16 û 14 de navê wî ev e, çimkî ew ruhê cîhanê ne ku kerameta dikin ku derdikeve dijî padîşahiya dinyayê û tevahiya rûyê erdê, da ku wan bicivînin ku li wê rojê mezin roja Xwedayê kendar şer bikin û li vir em wî weke serketiyê dibînin. Lê di heman demê de ew Xwedayê ku hukum dike ye û me ew yek di hin ayeten de dît, lê ew li vir di beşa 19 û şeş de wî ve geriyaye ku ew Xwedayê ku li her tiştî geriye. Û min weke dengê edaletê mezin û weke dengê gelek avê û weke dengê birûskekê xurt bihîstiye. Bi awayê li sernasiyê pirtûka peyxama gelek caran em dibînin ku ev ziman dengê pirûsteke û gelek avê ye. Di vê rewşê de ew diaxive. Ji ber ku Xudan Xwedayê kendarî ye, padîşah e. Yê ku bi şêxan îs. Yê ku bi Yê ku bi şêxê Îsa Mesîh padîşahiyê dike û wê padîşahiyê bike Xweda ye. Lê ew di heman demê de Xwedayê xezebê ye û ew vê wesfê Sernasiyê pirtûka Peyxame Yuhenna dibîne, beşa 19 û 15. Û li derveyî wê şukir tujiyê derdikeve da ku bi wî re li melayetê bixe û ew bi qanoxê hêsan hemberî wan dimeşe û li ser şerxaba xezebê û xezebê Xwedayê tê ala diçevin û ew rastiyê Xwedayê ye. Ronahî axir Xwedayê ronahiyê herheyî ya ku di perestgehê xwe de ji ezmên tê. Bi roj ne. Hewcedariya wî bi roj ne jî bi şev ve bû. Hêvî heye ji ber ku ew ronahî ye. Û min perestgeh tê de nedît. Çimkî Xuda Xudayê kendarî ye. Perestgeha wî û berxê ye. Û wê çarçoveyê de ez qala wî yekî dikim ku ew ronahiya herheyî ye. Li vir em dibînin ku mijareke sereke li seranserê pirtûka Peyxame Yuhenna berdewam dike. Bi eşkere têkilîdariya lêşkeriya boyerê ya heftemîn. Ev me ber bi pirsa refleks û persîvê de dibe. Medem ku ew ji Xweda û Xwedayê kendariyê re xizmetê dike, ew yek divê çawa li ser dilê me niha û di peşerojê de bandorê bike. Binêre Yuhenna. Binêrîne Yuhenna 14 yek sisê niha ger em biçin mizgîniya Yuhenna beşa 14 û yek û sisê, gava Îsa got ku ew ê wan berde şagirt şaş man. Îcar ew ê ji wan biçûya lê wan bi peyva hemû fêm nedikir. Ji ber vê yekê dilê xwe neşe, neyşe. Hûn jî bi Xwedê bawer bikin, ji ber ji min re jî bawer bikin li vir em hêviyê dibînin. Mala bavê min gelekî mala hebin. Nexe ku min tê de re bigota, ez ê ji te re cihekî amade bikim. Ev tiştekî ecîb e. Hêviya min heye ku Îsa ji me re cihekî amade dike eger em Mesîh nas bikin. Û ger ez biçim û ji wê re cihekî amade bikim ez ê dîsa werim û ji ber xwe bidim. Ev hevokeke balkêş e. El-Haleqa 23 28 Da ku ez li li ku me, hûn jî li wir in. Pirseke girîng ev e, Îsa wê kengî bê ku bawermendê bigire ba xwe? Ev pirseke nekok e, ji ber ku gelek ramanên cuda hene. Di nav wan de yên ku bawer dikin ku Îsa Mesîh wê pîroz berî heyame têgehiyê mezin bigire. Dema beriya têgehayiyê ev sedemê li gorî kîtaba Daniyêl ku jê re serdemê heft heftîn tê de gotin û bi rastî jî heyamê heft salan e û di nav wan ên ku bi bawer dikin ku Îsa Mesîh wê bi qêrîn û dengê baweriyê bê. Miriyên di Mesîh de pêşî wê rabin û yên sax wê bimînin û Xudan re bê girtin. Pawlos li ser vê bûyerê di yek salakiyên serê çar û eyata 15 de dipeyive. Fikir, torîn an hînkirin ev e ku hemî bawermend dê û ji dinyayê bê girtin, yên ku di Mesîh de mirin û yên ku di sax bin. Gava ku ew bê dê biçin bi Xudan re bin. Di tevahiya heyama têgihêstiyê mezin de bawermend dê bi Xudan re bin û dema ku cosa Mesîh bê dê sax bin. Ramanên din jî hene. Yek ji wan dibêje ku Îsa wê di nîva heyamê têgehiyê de were. Ev di nîv hefte salan de bê. Dema ku nohur û daraz, borî û neyar dest pê bikin, ew ê hemî dê di nav sê salan de nêrînên dawiyê diqewimîn û her wiha di nav wan de yên ku baweriyê bi rabûnê ku piştî tagihaştinê tê tê vê wetayê ku gava Mesîh bê, ew sax be. Û gava ku ew bûyerê tê lêxistin û gava ku ew gav tê û gava ku çavê dipeqijîne. Ew hevdem bi hatina Mesîh li ser rûyê erdê ji bo serewserî û hikmetdarî û heke ev gotin rast bin, wê hingî ew ji bawermendan re vedibêje ku dê dema ku Mesîh bê ew ê sax bin û wê da têgihiştinê di derbara bibin. Û ez hêvî dikim ku ew xelat in, ji ber ku ew nexwazin li vir ewl bibin. Tiştê ku ew dixwazin ew ê ku ez ne hewceyê ku dilê min lê bixe. Beyî rêbaz û wextê eger ez Îsa Mesîh nas bikim, Îsa got, Bila dilê we nêşan bi Xwedê bawer bikin, bi min jî bawer bikin û ez Ez ê herim û ji her amade bikim. Ger bawermend bi rastî ne çar bin ku di tegahiyê de derbas bibin û ew werin paristin ji ber ku li gorî salakiyî yekem em ê li ber xaçê Xwedê nemînin. Û di tevahiya têgehiyê de meziniyê sê salan û nîvênê dawiyê xezema Xwedê wê bibe. Lê her wiha Xwedê soz neda me ku em ê dijmirin ku Îsayê mextî bû, biparêzin gelekê. Bawermendên Mesîh bi salan ji ber ku baweriya xwe ya bi Mesîh şahîd ketin. Sal, sedsal. Xwedê tewra soza niha ku em ê ji bandorê şeytan ên xerab biparêzin. Ji ber ku ew bi dijmire û mirovên xerab dixebite. Ger em tenê Xwedê bûn, Ev evê nekokî bê bi wî yekî û em diparêzin, xizmetê xelasiyê bûn û rastî xizmeta Xwedê ne. Şert û merc çin dibin bela bibin. Em ê ji xizmeta Xwedê biparêzin. Ev dîtina me a kesan ya ya ku ew tirajiyê dikin tengasiya berdayî ber belatê mezin. Ez ji bo vê hemî di astên ezmûnê û hemî jî yên Încîlê de sipandinim. Her çend em nikarin li pêrtûka peyxame yên binêrin û bi delîlên îspat bikin û li vir bibêjin. Li bibêjin û bawer bibin. Divê em temamî pêrtûkê Namaz, pirtûka Daniyêl binêrin û li taybetmendiyan hefteyan hefteyên binêrin ku di piştî hefteya şeşa û nehan were û wekî ku em berê di pirtûka Daniyêl de dît di nav valakiyeke mezin be. Di nav de pelesiyê dêrî ku em îro tê de dijîn.